Karvedan berdewam in. Wekî min berî nûke jê maje pêkirî û hevkarê min çekdarî jê maje pêkirî êdî bûye mijareke germ neşbûyî tenê revenda Kurdistanî ya ji derveyê welat belku xelkê Ewropa jî bi taybetî jî yanî van êrişên û vane yên Îranê li ser Herêma Kurdistanê armanckirin û asayîşa rewşa ewle ya Hewlêrê û Herêma Kurdistanê şermezar dikin. Vê mijarê zêdetir gel berêz Mamê Mamûyî nûnerê revenda Kurdistanî li Sovyeta berê Stavropola Rûsyayê bi awayekî zindî wê di gel me de be. Gelek spas berêz Mamê Mamûyî hîn gel me de ne. Carê ez nizanim ka parçe vîdyoya dawiyê ku zanyariyên hîr yên ku hevjîna şehîd Pêşrew Dizeyê behs kirîn we dîtiyan e û ew zanyariyên ew jê behs dike dê çi şermizariyekê ji bo Îranê peyda bike ku mal mala wan bûye, 24 demjimêra tu êrê vejiyayîne, ew axiftinên bê binema, ew hincetên bê binema yên Îranê behs kirîn ne rast derixînit. Belê êvara we baş, berê her tiştî ez ser navê Kurdên Sovêta berê rêxsazî û rêxistinên me sersaxî didim Serokê me netewî Birêz Mesûd Barzanî, gelê Kurd û hemû parçeyê Kurdistan. Ev êrîşa ser Taybetî Başûrê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan ku hatiye kirin em şermezar dikin. Taybetî ev roketên balîstîk ê ku hatine şixulandin ser malbatekî me ku karsaz çi eleqê xwe ne siyasetê û ne jî tiştekî din ê tune eva menek wê heye. Bi rastî jî min got da wê xwişka ezîz bira Xwedê şîfayê bide cî nivînê wê zûtirekî wext vegere. Şehîd nemirin. Em nikarin cara yekê nîne em Enfala nikarin bîr bikin. Hela birîna şehîdên Şengalê û şerê DAIŞ û taybetî jî yê referendûmê wextê Kerkûk hate firotin. Em hela me ew birîna pak nebûne, birînek din ê dîsa me vebû û rojane wan birîna li welatê me de cûrbecûr rû didin. Eva me rayederên hikûmeta Rûsya Federal re jî anî ziman îro bi taybetî rasthatineke biçûk da. Yanî şermezarîke bo mirovayê wekî êrîşeke bi roketên balîstîk ser malbateke ku bi rastî jî stûna avadaniya welatekî ye. Ev avadaniya wî welatî bibû sedem ji bo Îranî bên wê siyahetê û cê kar û xebatê ji ber ku Îran xwe welatekî rûreş e, welatekî girtî ye, welatekî dîktator e, xûnxwir e. Miletê wan direve xwe dispêre Herêma Kurdistan. Her wiha welatên Ereba jî siyahetê û kar û xebat û welatê gelek ciya de. Ev ê vê pêvajoyê de vê sedsala em ku em tê de derbas dibin Kurdistan taybetî Herêma Kurdistan temamiya dinyayê re riyê Kurda hebûna Kurda dilpakbûna Kurda û ev şaristaniya ku ji Kurda çêbiye carek din ê Kurda îspat kir wekî Kurd ew Berez Mamo her ser ser wê xalê taybetî jeva tê ma ji bî. Ev nûke Îran dike yanî heman ew wênê mêjoyê de tê dubare kirin ku hemî gava bi taybetî jî evên dewrûberê Kurdistanê hewl dayne dijmintiya Kurdistanê bikin ji bo ku mafê xwe wernegire yan jî di vî demî de pêşkeftinek taybetî jî aliyê aborî ve seqamgîriyek ji aliyê ewlehî ve ew li vê navçeyê dibînin ewana eve pê nexweş e bi taybetî jî wana divêt ew jî weke Iraqê lê bêt jî her tişt destê mîlîşyatan û grûpên çekdariyên nizîkî Îranê be. Zaten dîroka me wekî em zêde kûrayî naçin û dîrokê binêrin, dijminatiyê destpêkê dijminatiya Kurdistan kiriye û Kurdistan parçe kiriye ewa yek dewleta Îranê ye. Yê ku Îran çêkiriye û kiriye bela serê xwe ewa jî em in. Yê ku rastî jî bi dîrokê de me kal û bavê me biçûkayê de me re digot, digot me wan re digot parsekçî. Me parsekçî arîn serê xwe kirin belayê. Îro bi rastiya hanê de di dîrokê de tu çaxê dê ji me de heya îro Komara Mehabad û vir de Îran. Hema isa hewl dide heyanê referendumê weka hûn zanin heger hikûmeta Herêma Kurdistan û Serok Barzanî hinekî hişyar nebûna armanca wan dorpêçkirin û temamî tinekirina Herêma Kurdistan bû. Îro çaxê evana dibînin çi êrîş tê kirinê, çi tê kirinê û herêm dîsa serpiye, roj roj geş dibe, gul dibe, Eva vê zikreşiya hanê va. Tamam. Birayê min wa konsulxaneyê Amerîka û Îsraîl li Armenya ne. Armenya cînarê te ye. Azerbaycanê ne. Tu çima Azerbaycanê naxî? Tu çima Baş. Yani madem hosa ye û te jî îmaje pê kir ku di mêjûyê de eva temamen dijatiya Kurdistanê û Kurdan kiribe, Her ew Îranê ya nûke û nûke jî bi vî awayî di yanî dijminatiya xwe diyar dike bi awayekî rast e xwe bi rêka moşekên balistî êrişî ser malbatên welatiyên sivîl kiriye. Çi bête kirin da ku ev êrişe dubare nebin hem ji aliyê herêmê ve hem ji aliyê hikûmeta federal a Iraqê ve? Yanî ev li ser welatiyan rastî jî hem ser hikûmeta Herêma Kurdistanê şermezarkirina wê yanî ev erke li ser milên wan a derbas kir. Lê çi pêtiviye bête kirin ji Ewropê ve ji aliyê Ewlehî û asayîşê ve ji aliyê heta bersivdaneke tund jî ji aliyê hikûmeta federal ve bi kurtî. Em weka endamê Rêveberiya Konfederasyona Rewanda Kurdistanî me kombûneke xwe yê awarte çêkir û tev hewl da tev layenên siyasî çi alên partiya li çi meydanê de wê ne rakirin ala Kurdistan. Yekîtî û yekrêziya me wê diyar bike. Eva yek. Duyem, em heyanî bin alekê de, bin sîberekê de, em bin serokatîkî de pêşmergên me firq nake Rojava, Bakur, Başûr pêşmerge nebe hêzên pêşmerge nebe yek. Halê me hem asa wê hebe wariya we hebe. Yanî em gerekî deş berjewendiyên xwe yî hizbî û berjewendiyê xwe yî şexsî em berdin. Em karibin bi rastî bi rastî karibin Gelek gelek spas. kar û xebatên netewî va hev Ya ya te gotî bi kurt û kirmancî ye lê bi rastî jî eger ev bê kirin bi taybetî jî armancên herî mezin ên miletê kurd û Kurdistanî dê pêk bên berêz Mamê Mamûyî nûnerê Revenda Kurdistanê li Sovyeta berê li Stavropola Rûsyayê hîn gel me dabûn. Gelek spas bi we.